Rawêjkarê Almanya Olaf Schulz got ew kesên Sûrî ku li Almanya sûc kirine wê dersînor bikin û vegerînin Sûrî. Scholz di konferanseke rojnamevanî de got, Her kesekî ku sûc kiribe li Almanya, çi ji Efxanistanê be, çi jî ji Sûriyê be, ew ê proseya dersînorkirina wan bilezînin. Li ser rewşa penaberan li Almanya Olaf Schulz eşkere kir ku wê proseya dadgehkirina wan zû bi dawî were, kesê ku qaçaxcîtiya koçberan jî kiribe wê mafê rûniştinê li Almanya nestîne û ew ê ji bo Sûriyê were şandin. Dadgeha bajarê Munster biryarek da û got, Êdî weke berê xeter li ser jiyana welatiyên sivîl li Sûriyê nemaye û xelkên ku ji bo Sûriyê tene vegerandin jiyana wan aram e. Em dosyaya wan 12 koçberên ku di nava wan de Kurd jî hebûn û li çola Cezaîrê ji ber tîbûnê, germaya zêde û westabûnê şewitîbûn, canê xwe ji dest dabûn, dosya wan, rewşa wan ji nêzik ve dişopînin. Ew term, termê wan 12 kesan berî saetekê ji balafirxaneya Cezaîrê ber bi Lubnanê ve hatine şandin. Piştî ku ew term bigihên Lubnanê, biryar e ji aliyê Heyva Sor a Sûrî ve werin wergirtin û piştre ji bo Sûriyê werin şandin. Dîmenên ku em li ser ekranên Rûdawê dibînin, dîmenên dema birina wan terman e ji bo balafirxaneya Cezayirê. Parêzer û çalakvana mafên mirovan Nûra Cemal ev dîmenên ser ekranê ji bo Rûdawê taybet girtine û şandine. Niha jî hinekî behsa rewşa cotkaran û wergirtina genimê wan bikim. Li Reqqa wergirtina genimê cotkaran bi dawî bû. Hevserokê Kompanya Pêşxistina Çandiniyê dibêje 125 hezar ton genim hatine wergirtin. Îsal herî zêde genim ji cotkaran hatiye standin. Heta niha tê texmînkirin ku navendên wergirtina genim nêzîkî 1,3 milyon ton ji cotkaran standibe. Kompanya Pêşxistina Çandiniyê ya Rêveberiya Xweser li Kantona Reqa ya Rojhilatê Sûriyê ragihand, proseya wergirtina genimê mûsima 2024an ji cotkaran bi dawî bû. Her sê navendên Galte, Rafîqa û Kubeşê tebabên dawî yên genim ji cotkaran wergirtine. تم انتهاء من استلام موسم القمح موسم 2024. Proseya wergirtina genimê mûsima 2024an bi dawî bû. Mûsima îsal zêde mezin bû. Her du navendên Galte û Rafîqe genimê dogma wergirtin û navenda Kubeşê genimê di çewalan de wergirtiye. Proseya bidawîbûna wergirtina genim bi biryara Desteya Çandinî û Avdanê bû. Li her sê navendan 125 hezar ton genim hatine wergirtin, beramberî salên borî ji xeynî 2023an dimîne mezintirîn berhama genim. Bi gotina hevserokê Kompanya Pêşxistina Çandiniyê bi dawîbûna proseya wergirtina genim ji ber çend aloziyan bû. Di dema proseya wergirtina berhema pemboyê mûsima 2024an jî nêzîk dibe. عمليات السلبيات. Di dawiya proseya wergirtina genim de alozî derketin. Danûstandina me bi temamî li gel bazirganan bû. Dema genimê îsal têkelî genimê kevn dikirin, di encam de berhema genimê embarkirî bo salên bê xirab dike. Ji ber ev genimê têkelkirî gelek corên kêzik û nexweşiyan li xwe digire. Ji aliyekî din ve kompanya me dest bi karekî nû kiriye. Niha saziya pembo serbixwe bûye lê ser bi kompanyayê ve ye. Ew sazî vê pemboyê mûsima îsal ji cotkaran bikire. Navendên vê saziyê li Reqa, Dêrezor û Hesekê ne ku pembo diçînin. Dêrezor, مركز بالحسكة ومركز بالرقة. Heta niha tê texmînkirin navendên wergirtina genim li Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûriyê nêzîka 1,3 milyon ton genim ji cotkaran wergirtibin. Di dema tê texmînkirin 375 hezar donimên çandî bi pembo di navbera 130 heta 150 hezar ton berhem bidin. Loloxan, Rûdaw.